tişt ki mazın ki mase ki şehrimizde rurşiş bu barzani. Ve ki Avrupa diye Türkiye ser akha barzani ba bla brayı ye kurdel rakiu ba bla dor ve ba de ki Türkiye dor khitbana asta şehrimizde kem terörist kem tan halet kem. والله ديتا بن بيكان ديسا كرديتا تاريخن والله هاش قهبه والله ديتا بن بيكان والله ديسا دايكت كردستان ديتا تاريخن مسعود بارزاني از گلتا ما خوهشیار بکه در چی داره شاشکا تیاسور چی داره شرم نگی شنوندگان چنان رادیو دنگ گلدن باش که در این هجای رو دوتی طباق 2024 اینی بروکسل ساعت 9 آمده ده. امین چند سرسی به پیشکش بکندم دمازادی ریبرا پویه. دیمن نوزدمین سیها دولتا تر دا آژانس آندهات و شاندن ده دسپیک دا آژانس روژ نیوز دیمن سیها که دهدان نیو روژه لنیزی گنده سیاه göz این نهیا گرمی که یا ناوچه پنجی و این حتی خستن وشان پشت دیمن نوزدمین سیها بچه که دولتا تر کجالی گرلین آزادی کردستان و حتی خستن ده همو آژانسین کردان ده جیه گرتن دنوچی آژانس روژ نیوزی ده حتی ارکرین که بالافرین به مروف بچه که دولتا تر جالی گرلین آزادی کردستان و حتی خستن Berlin edici tecrit ve erişen dağgerkeriye miting katbekanıyla Almanya payitaxta Berlin edici tecrita İmralı ve erişen dağgerkeriye devlet atır yeni serbaş Kurdistan'ı peşenkler nav Berlin le peşya Brandenburg tur miting katbekanın. De mitinge da dest şankeri koçulu yek mento agayıcı rebe rapornaya girtin. De devlet Dağıtır, demildez devci politikaya tecrüte berde. Dive CPT berka xarabe u demildez biçe İmralı oraya geçti agahdar bike. De mitinge de banka mezinkina pengava jire rapore azadi jiperskireka kurte çareseri at giren. De mitinge de broşürün tekilari tecrüde u erişen dağgerkeri jihatın belav giren. Miting bu duruşmayan davi bu. تولا کنکوژیا سی طبقه برای خستنی و خپاراستنا جنید کاری به هلانین کوردیناسیون کیجی که به سال وگرا فرمانا چتین داعش سی طبقه 2014 لسر شنگالی دا خویانک دا وگوی دوی جنین لهمو قادن جیان ریخستنی آخوه کورد بکنو به مسوگریا شنگالو ازدخانه کیجی که شهیدن شنگالی و آزادی درویش و عدولی بنافکر وگود ezidi koka bengehin yer uşata navin و اردگاریا مزبوطامیینه چته این داعش بارمانجا تونکر ناوه کوکا دیروکی ایریش کرده شنگالی لیگلمه و جواک ازدی به تیبتی جنان جی ایدولوژیا ری برا پوهیز و جسارت کردن و لیدیجی چته این داعش تیکوشین کرن ایرو جی جنین کو به تاجیر رخستن بناخوه و اراده خو نشان دان به یه جشره پاراستنا جوهری دیکن جنین شنگالی به پروژه نتوی دموکراتیک ری برا پوده هر آلی جیان ده هیوی آشیان آزاد لهمو جهانینه کیجگه گوش شنگال نه شنگالی بریه دوی گلمه لهم بری هر جوره کمپلیان به بریارداری تیکوشینا خواه خورتر بکه و چاند زمان باوری و نرخین خواه بپارزه یه پیش سوزدا حتی رزگار کرنا همو جنین ازدی یعنی دلگردی امی تکوشینه بکن یه پیش جبو سال بگره ده همین یاقر کرنا شنگاره جیوینا چپمنی پیکانی ده جیوینا چپمنی ده بردیب که ناوین دا راگه هاندنا یه پیش روکن جمال بردیب که یکنی پاراسنا جن یه پیش روکسن محمد و برپرس اوفیسیا تکلین یه پیش لینا حسین و دو جنین ازدی توان داروش چتو و عزیزا خلیل علی ده جیوینه دا آمده بون ده جیوینه ده روکسن محمد آخبه گود me şahidiya hovitiyat çeteyin dahi şeker komkujiya lişengale komkujiya murvaniye bu leşervanı YPJ YPG u gerlerin azadiye bu havara şengale ve beziyan peşmergeyin PDG civaka ezdi tenehiştin legerlerin azadiye civaka ezdi parastan Ruksel Muhammed Dazanı bu YPJ ve her dembe ergu berpsiyari xorabe ve hatta tedavi azaruk
hatta tevahi zarok û jinên êzî ji destên çeteyên hov rizgar bike wê têkoşîna xwe bidomîne. Rûksen Mehemed Balkşan ser êrişên Dewleta Tirk a li ser başûrê Kurdistanê jî û got Dewleta Tirk a dagir piştî dagirkirina Efrîn Serêkanîgirê Sîpû û Îdlibê najê dixwaze başûrê Kurdistanê dagirî bike. Pêwîst e gel û ciwanên me bi tevahî li dijî dagirkeriya Dewleta Tirk a rabin ser piyan. Leşkerên Tirk welatiyê qetil kir leşkerên artêşa Tirka dagîrker li ser Sînûrê Kobanê Bakurê Kurdistanê welatiya qetil kir û cenazeyê wê avêtên gundê Gultepe yê Rojavayê bajarê Kobanê. Dema şêniyên gund cenazê rakirin leşkerên Tirk gullê li wan reşandin. Nehat zanîn cenazê yekê ye li aliyên têkildar ji bo naskirina cenazeyê lêkolîndan dest pê kirin. Du şênê li Rojhilatê Ayn Îsayê bi guleya Dewleta Tirk birîndar bûn sekvanên Dewleta Tirk a dagirker li nêzî gundê Şîrkê ê ser riya me 4 ya Rojhilatê Ayn Îsayê du şênî birîndar kirin. Di êrişê de şêniyê bi navê Hesen Hurêmet El Cewal 25 salî û Ezîz Sebîl El Nihat 23 salî birîndar bûne û li nexweşxaneyê Reqqeyê tên derman kirin. Kolbereke ji Mêrîwanê hatiye kuştin tora mafê mirovan Kurdistanê ragihand ku şeva borî li bajarê Mêrîwanê hêzên Îranê komê kolber kir hede. Leşkerên Îranê koma kolber guleberan kir di encama gulebaranê de kolbereke Kurdiyê bi navê Eshed Efrece jiyana xwe ji desta. Torê da zanin ku kolber Eshed Efrece 25 salî bû bavê zarokekê bû û ji gundê Siyanêvî yê Mêrîwanê bû. Meclisa Leşkeriya min bi çê bilançoya meha tirmê eşkere kir bilançoya meha tirma ya êrişên Dewleta Tirk a dagirker û bersidayîna Meclisa Leşkeriya min bi çê de 13 xalan de hatiye rêzkirin û dibêje 862 guleyên obîs û hawanan 17 din hatine avêtin. Hejmara êrişên dagirkirinê ku hatine berterefkirin 14 in. Hejmara dronên ji aliyê Meclisê Leşkeriya min bi çê ve hatine xistin du ne. 6 sivîl 4 zarok û 2 jin birîndar bûne. 13 çete hatine kuştin û 5 çete jî birîndar bûne. 6 şervanên Meclisa Leşkeriya min bi çê şehîd bûne. 9 caran bi balafirên bombebarkirî êrişê gundê Mihen, Sîn, Çad û Tokarê kirine. Xisarên hêzên hikûmeta Şamê noxteyeke leşkerî li Rojavayê gundê Ewdadê hatiye wêran kirin. 8 tirmeyê şervanên Meclisa Leşkeriya min bi çê yên li Eniyan bi hevkariya hêzên Cebhat El Ekrat hewdana çeteyên artêşa Tirk a dagirkeriya ketina noxteya hêzên wan a li gundê Boğazê têk birine. Du çete jî hatine kuştin. 19 tirmeyê çeteyên Dewleta Tirk a dagirker hewdan bikevin gundê Cerrad hewdan ji aliyê şervanên ve hatin têk birin. Hevdeyê tirmeyê hêzên parastina min bi çê lê dijî baregeha Krêdiyê yan artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê çalakî kirine û 4 çete hatine kuştin û 14 jî birîndar bûne. 26 tirmeyê çeteyên Dewleta Tirk a dagirker hewdan bikevin gundên Ereb Hesen, Cerrad û Mehsenlî. Şervanê Meclisa min bi çê bersiv dane çeteyan 12 çete hatine kuştin. 15 baroyên Bakurê Kurdistanê li dijî êrişên li ser zimanê Kurdî daxuyanî dan li bajarên cudan yê Bakurê Kurdistanê ji aliyê 15 baroyên hukûqê daxuyaneke hevpar hatdayîn. Baroyên bertek nîşan rakirina hişyariyên trafîkê yên Kurdî yên li perayiyan û bi talîmata Wezareta Karên Navxweyî da. Diyarkirin ku ev pêkanîn nîşaneya pêtahmiliya li dijî hebûn û zimanê bi milyonan Kurdên li welat dijîne. Baroyan diyarkir ku li hemberî hişyariyên trafîkê yên ku bi Tirkî bi zimanên din tên nivîsandin ta astengê qanûnî nîne û ev pêkanîn zirarê dide aştiya civakê. Baroyan dest şankir ku tabeleyên ku rêgezên trafîkê û hişyariyê nîşan didin divê bi zimanê zikmakiyên gelê herêmê bin. Ev yek rastera zirarê nade armanca rêzîknameyê berewe jî wê dê ji bo ewlehiya trafîkê alîkar be. Nîşaneyên trafîkê yên Kurdî ji bo ewlehiya gelê herêmê girîngin. Di daxuyanê de hat gotin em daxwaz dikin ku dev ji van pêkanînên ku zirarê di aştiya civakî berdin. Her wiha derbarê kesên van pêkanînan dikin lê pirsîneke bi bandor a adlî û îdarê bê dest pê kirin. Hunermendên Kurd govenda Cewhera Kurdan e em ê dev jê bernedin. Hunermendên Kurd Atilla Cudî û Aysel Borak derbarê êrişên li ser çand û mûsîka Kurdî ji anî feraxivîn. Hunermend Aysel Borak anî ziman ku êrişên li ser Kurdan ne ya destpêkene jî ne ya dawiyê jî. Hunermend Atilla
çati jî dest şankê ku qedexekirina govendê û stranên Kurdî hewdaneke provokatif e. Nöbeta Tij deste serkirinê em heta dawiyê li ber xwe bidin nöbeta ku hêzên ket Aştî û Demokrasiyê li navçeya İstanbul Beyoğlu xeda şîşanê dijî deste serkirina şaredariya Colemêrgê di roja pêncemîn de dewam dike. Di çalakiya doh de Hevserokê Dem Partiyê Esenlerê Yıldız Eren Axivî got em heta dawiyê ji bo doza xwe ya rewa û mafdar li ber xwe bidin. Em ticarî polîtikayê deste serkirina qebûl nakin. Em polîtikayên qirêj ên hikûmetê qebûl nekin. Dijminatiya Kurdan hate protestokirin girtina kesên li ber stranên Kurdî û girêdana govendê û jêbirina nivîsên hişyariyê yên bi Kurdî li Mêrdîn, Ankara û İzmir hat protestokirin. Li Mêrdînê bi pêşengtiya platforma Ket û Demokrasiyê li Parka Karayollarê çalakiyek girsiya hat pêkanîn. Parlamenterê Dem Partiyê Saliha Aydeniz û Beritan Güneş tevlî çalakiye bûn. Li ser navê platformê Aydin Aslan Axivî got êrişên ser Kurdî li dijî demokrasî û hukukê em bank li gelê xwe dikin ku xwedî li zimanê Kurdî û çanda Kurdî derbikevin. Parlamenter Saliha Aydeniz ji Axivî û destşankê ku riya rizgariya ji krîz û kaosan aştiye çalakî bi çepik û duruşmeyan bidawî bû. Li Ankarayê jî bi pêşengtiya hêzên Ket Demokrasiyê li kolana Sakaryaya navçeya Çankaya daxuyanê hatdayîn. Girsiya ku ji pêşiya avaya Dem Partiya Ankarê Kombo heta bi kolana Sakarya meşiyan û mîtîng kirin. Li ser navê girsiya Hevserokê Dem Partiya Ankara'ya Fatih Kanat Axivî got em de silatdarî hişyar dikin aqilê xwe bi deserê xwe hûn nikarin dest bidin ziman çand û govendên me. Daxuyanî bi duruşmeyan bidawî bû. Li İzmirê jî bi pêşengtiya platforma Demokrasiyê ya Narlıdere daxuyanê hatdayîn û êrişên li dijî govend de hat şermezar kirin. Berdeki platforma Demokrasiyê ya Narlıdere Bülent Karakaş Axivî got govend dewateya xuşk û biratiya çandan ji horan û zeybekê necudaye. Desthilatdarî ji bo nuxmandina krîza aboriya ji ber şer govend kir rojevê û êrişê ziman û nirxên gelê Kurd dike ev nayê qebûl kirin. Daxuyanî bi gerêdana govendê bidawî bû. Hejmara nû ya rojnameya serxwebûn bû manşeta xeta serkeftinê çardeyê tirmihê derket di hejmara 511 ya rojnameya serxwebûnê de ji parêznameyên Rêber Abdullah Öcalan goterek bi ser navê Dîroka Gerdûn û Rojhilata Navîn hatiye nivîsandin. Nivîsa Ali Haydar Kaytan beşa duyemîn ya bi ser navê Rastiya Rêbertî tevgera herî xurta civakbûnê ye nivîs hatiye nivîsandin. Di Zardîlok jî bi ser navê Bêyî xweparastin jinê şoreşa civakî nabe nivîsiye. Duran Kalkan bi ser navê Stêrka bi Biriqandî ya Modernîteya Demokratîk nivîsek nivîsiye. Nivîskar Cemal Amê jî bi ser navê em pengava azadî ji Rêber Aporê bi ser bixînin nivîsek nivîsandiye. Bozan Tekin jî bi ser navê di sedsala duyemîn de xwedûbarekirina dewleta Tirk mêtînger qirker balkişandiye nivîseke. Pelenkser de jî berxwedana çardeyê tirmê weke yek ji pîvanên bingehên yên jiyana nû dinirxîne. Zozanên hesandinê li navçeya Pasûra Amedê û de hedefa şirketên Kana Madenan de ye. Şêniyên li herêmê bertek nîşanî vêkê dan û li dijî lêgerina rezerve ya madenê çalakîdan dest pê kirin. Ji jinên di nav çalakiyê de ne Narîn Güzel bertek nîşanî kanên madenan da û got em naxwazin li vê derê madenvanî werêkirin. Zozanên hesandin cihê jiyana me ye eger ev zozan têk biçe navçeya Pasûrê jî tune bibe. Em ê destûrên redek û van daran hilweşînin. Ji şêniyê gundê Koçikê Ayten Çelik jî got heke zozanên me ji destê me derbikevin em ê biçin ku derê. Em ê sewalên xwe bibin ku derê. Em ê xwedî li zozanên xwe derbikevin. Ez bank li hemû pasûriyan dikim ku li dijî vekirina madenan têkoşînê bikin. Belê gotanên cemenûçên Sêlêspê pêşkêş kirin ana xatir wedan baş.